پشتی هەڵبژارتنە هەفتەی حەزیرانی لە تورکیە جارێکدن شەڕ و پێفچوون دەست پێکردن. حکوومەت ئاک پارتیە ئالیە کورد بەرپرس دبینە ژوان شەڕ و پێفچوونان لە هەمبەروی تشتی ئالیە کوردی حکوومەت و سەرۆکۆمارێ تورکیە ڕەجەب تایب ئەردۆغان سوشدار دکە. بە تایبەتی لە باکوڕی کوردستانی هەر ڕۆژ گرتن بنچافکردن و شەڕ و پێفچوون چێ دەبن. چاوێ ڕایە گشتیە تورکیە و باکوڕی کوردستانی لە هەڵبژارتنێن یەکێ میژدارێنە. پێشکەتن ددن خویاکردن و پشتی هەڵبژارتنە یەکێ مژدارێ ئەنجام ناگوهرن. لێ چ پێشکەتنین هەرێمێ و چژی پێشکەتنێن سیاسەتا کوردان ددا خویاکردن و ڕەوشە شەر پەفچوون و کریز نکارە بەردەوام بکە. ji bo pêvajo berdewam bike divê rewşa bêçalakiyê berdewam bike. Herûha ji dervê dewletê hevdîtin bi ojelan re çê bibin. Nexwe Tirkiye nikare tipirsgirêkan çareser bike. Çözemez. Di pêvajoya hilbijartina yekê mijdarî de di navbera CHP û AK Partiyê de nîqaşên derbarê pêvajoya aştiyê de derket. CHP hikûmeta AK Partiyê bi wî tiştî tohmet dike ku rê li ber terorê vekiriye. Cumhuriyet Halk Partisi Ez di wê baweriyê deme ku CHP heta niha wezîfeya xwe pêk naniye. Hêvî ew e ku bi awayekê xurt rola xwe bilîze. CHP partiyeke sosyal demokrat e. Divê nêzîkatiya wê jî li gor vê esasê be. Bi taybetî dema ku hikûmetek hevpeymanî di nava AK Parti û CHP de bê avakirin, divê CHP bêhtir bibe xwedî bandor. belirleyici de olacaktır. Olmaları gereken Di meha tebaxa 2015 de Serokkomarê Tirkiye gotibû ku pêvajoya aştiyê mehelanî û daniyê aliyekî. Ev daxuyanî ji hêla HDP û hin derdorên muxalîf ve hatin rexnekirin. Erdogan li ser rexneyan dîsa nirxandinek kir û got ku heke dema wê were careke din dê pêvajo dest pê bike. Şunu söyledi Cumhurbaşkanı. Serokkomar got ku me pêvajoya aştî hêlaniye û daniyê aliyekî. Yanî li wir sekinandine û pêk nayînin. Lêl aliyê din jî pevçûn zêdetir dibin. Ez nebawerim ku şer û pevçûn piştî hilbijartinê bi dawî bibin. Ez di wê baweriyê deme ku demeke din ji wê berdewam bikin. Bir süre daha devam edeceği kanaatindeyim. Di dê cotmehê de kecekê ragihandibû ku wan agirbest îlan kiriye. Lê hikûmeta AK Partiyê daxuyand ku divê çekmên berdan û endamên PKK derkevin ji derveyî Tirkiye. Di heman rojê de li Enqereyê teqîn pêk hat û zêdetirî 100 kesan jiyana xwe ji dest dan. Ferit Demirel, Rodaw,